Mijara Riza Zarrab roj bi roj aloziya di navbera Emerîka û Tirkiye de kûrtir dike. Bi taybetî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di axaftinên xwe yê vê dawiyê de aliyê Emerîka bi zimanekî tund rexne dike. Ji Enstîtuya Washingtonê Soner Çağaptay dibêje, dibe ku ev mijar ziyanek mezin bide têkiliyên di navbera her du aliyan de. Çünkü davanın neticesinde Halkbank'a yönelik... Eger di encamê de ji Xelkbank re cezayekê bistîne yan jî eger Riza Zarrab dê derbarî hin babetan de axaftinê bike da ku xwe ji girtîngehê xelas bike, wê demê ev yek wê bibe sedema nakokiyên mezin di navbera Tirkiye û Amerîka de. Eger bankên Tirkiye cezayê bistînin û encamên dadgehê hin kesan li Tirkiye bike armanc, dê nerîna min de wê bersiva Tirkiye tund be. Ji bo Tirkiye babeta Riza Zarrab gelek giring e û dadgehkirina wî yê çara meha bê dest pê bike. Soner Çağaptay dibêje babeta Riza Zarrab ji babeta Fethullah Gülen jî giringtir e ji bo Tirkiye. Şu andaki en Di nerîna min de tirsa mezin pêwendiyên Zarrab bi hikûmeta Tirkiye re ne. Dibe ku Zarrab bi Amerîka re hevkar be. Aliyê Tirkiye hizir dike ger Zarrab biaxive wê demê wê ziyanê bigihîne gelek kesan li Tirkiye. Di nerîna min de di têkiliyên Amerîka û Tirkiye de mijara Zarrab ji ya Fethullah Gülen girîngtir e ji bo Tirkiye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di axaftina xwe vê heftê de got ku ev babet dijî Tirkiye wek komployek e û aliyê Amerîka tawanbar kir. Piştî daxuyaniya Erdogan berdevka Wezareta Derve Amerîka ji bersiva wî da. We've heard that story. Ev çîroka me bihîstiye, çîrokeka kevn e. Berî niha em ji bo derba leşkerî tawanbar kiribû. Ev gotine bê wate ye. Tu girêdahiya me bi vê yekê re tune ye. Qasî ku çendîn heftî ji bo dadgehkirina Zarrab mayî be ji vê babetê dest pê xirabkirina têkiliyên di navbera her du aliyan kiriye. Bi taybetî bandoreke xirab li ser borsa Tirkiye aniye holê û perê Tirkiye hemberî dolarên Amerîka bihaya xwe gelek winda kiriye. It seems that the ongoing tension Wesa xuya dike ku tansiyona bilind ya di navbera Amerîka û Tirkiyeyê demek din jî berdewam be. Ev yek jî bandora xwe li ser pareyê Tirkiyê dike. Rola babeta Riza Zarrab di vê yekê de cih digire. Hebûna Fethullah Gülen li Amerîka demek dirêj bû sedema têkiliyên gelek xirab di navbera her du aliyan de. Niha babeta Riza Zarrab cihê babeta Fethullah Gülen girtiye û welê xuya dike ku piştî dadgehkirina Zarrab têkiliyên di navbera her du aliyan de yê bigihe xalekê din.